Şanogeriya Kî dê derkevît li Peymangeha Hunerên Ciwan hat nimayîşkirin. Ev şanogeriye ji nivêsîna Jean Paul Sartre û derhênan û amadekirina Helkef Idrîs e. Di hemî efsaneyan de dozex weke cihek bi tirs û nexweş û pirî azardan hatiye nasandin. Di vê şanogeriyê de azadî û têkdana azadiya yê beramber mezintirîn dozex danasîn. Çakîtek ku hemî xwîn dîtin. Çakîtek bi 12 guleyan. Ew jî wekî her car serê rê hîviya min bû. Sartre bi rastî sala 58 ev şanoya nivîsî tê de behsê regezê siyê kirî. Yanî çawa jiyan bi wat bite cehnem, çawa di nav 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 jiyanê de ew cehnemeke dirust kin. Nêrîna Sartre bi xwe de jiyan bi xwe cehnem e. Çimkî em ê ku di qebîl nakin, em tê ku di nagehin. Bi rastî jî mijara serekî ya vê şanogeriya me viyayî bêjin ew e ku heta ku em azad bin pêdiviya em azadiya ê ku di qebîl kin. Xwe însan û însanê qebîl kit wekî biyolojiya wî ya taybet, wekû hebûna wî ya taybet, wekû hez û xwestekên wî yên taybet. Eger em ê ku di qebîl nekin em mecbûr in ku di însaneke cehnem de bijîn. Qebîlkirin tenê qebîlkirina siyasî û civakî nîne, qebîlkirina biyolojî ya leşê însanê geleka muhim e yê ku di qebîl bikin. Tu jîra xwe tu dirav ke. Direwî, tu kesekê direwînî. Tu yê kilîtî, ka destê xwe ji min veke. Heko tu yê can bayî de tu çi key? Kilît tu. Ku kesekî hûsa li ber dergehê dozexekê bî di gelek ka serencrakêş bî, di kesekî regezbaz li ber dergehê dozexekê bî û heta dumahiyê yanî min diviya ser de bim û dumahiyê diyar bû ku ew şiya min wê kiçik mar kir û kî derket ew derket ew kesê neyêşînîtin çikî di vê şanogeriyê de wisa ku kes em jiyanê de ê ku dû diêşînîn meselan ez ê karekî te êşînim, bi axiftinekê te êşînim, nexweşî dê di navbera me de çêbin, bes ew kesa ker û lal kesê naêşînîtin, ew dê derkevîtin, bes em dê here li cihê xwe mînîn. Hejmarek zor ji xwendkan û hunermendan bînerên vê şanoyê bûn. Ev renge nimayîşkirine bi başî di nav civakî de dan zanîn. Rastî ev şanogeriyek gelek xweş bû yanî xweştir bû ji her şanogeriyek ku dî min dîtî. Û gelek ya bi raman bû. Ramana wê ew bû ku bêt daîma mirov berev tiştêt baş ve biçîtin û hizira tiştêt nebaş neketin. Çimkî eger tu yê başî bî ekî dê başî hête rêka te û eger tu yê xirabî bî ekî dê xirabî hête rêka te. Rastî yanî ev şonogeriye min ev fikre jê dît û gelek ya raman bû û ez destxweşiyê li derhênerî jî dikem bo karê wî yê ciwan. Bizava şanoyê û beşdariya regezê mêt şanogeriyan de, wêrekiyê û tam û çêjeka taybet dide te şanogeriyan. We rolê keç û jinan di şanogeriyan de li vê dawiyê êt hête dîtin. Selam Balayî, Dengê Emerîka, Duhok.